Di derbarê koçberiyê de tiştê ku me re kane wine ziman destpêka çêkirina mirovahî û hetanî roja hîro ku balê xwe pê din ji bo ku dewlet wê çaxê belkî tune bûn lê kesê hane ku hukm dikirin wek axa wek beg Siyaseteke çawa dihate meşandin ji bo ku erd û milkê alemê bibin di nêrî koçberî çêdikirin. Lêxistin çêdikirin ji bo ku însan ji cihê xwe derkeve û ewna wî cî bibin herin. Lê piştî ku dewlet hatin avakirin, dewletan di rê uslûbê xwe yî şerê taybet re û merakane bêje bi şerê cîhanê yekemîn bîtir hate destpêkirin. Her çiqasa berî wê hebû jî koçberî, lê di şerê cîhanê yekemîn de gihîşte lûtka xwe herî mezin. Şer ku dema hat çêkirin kî koçberî ile were çêkirine. Ji ber şer û pevçûnê ku çêdibin koçberî were çêkirine. Niha sebebê ku şer çêdibin çi ye? Şer yek Tu kanibî dagirkirina hin ciyan bikî, him jî mesela em kanin wek mîsalekê bidin. Niha dewleteke wekî Ewropa jê re tê gotin dewleta kal û pîran. Pekî va dewleta kal û pîran wê çi kanibe meşrûan çêbike, emelê xwe bişixulîne, wê çi kanibe mesela îqtîsadê xwe pêş bixîne, wê çi kanibe projeyê hane ku dixwaze pêk bîne, kesî ku jê re pêk bîne tune. Gereke şerekî bide çêkirin him Wî şerî de him em bêjin mada xwe dide firotan, sîleha ku çiya cebilxana xwe dide firotan, alîkî de jî koçberî çêdike. Kê milet ji ber şer berê xwe bide kure bide cihê ewle ye. Ji bo ku herê cihê ewle kê derkê ye, mesela aniha em dibînin di demê me niha de Ewropa ye. Lê niha koçberî şeklê xwe jî hene. Koçberiya navxweyî. Koçberiya derva heye. Niha ê derva ji ber şer û pevçûna bîtir çêdibin. Lê di hundir de jî belkî ne şer û pevçûn in. Mesele di hundir de bi şeklekî dîn tê meşandin. Her dewletek mesele di Îranê de, di Iraqê de, di Tirkiyeyê de, di Sûriyeyê de Demografiya koçkirina belkî li Sûriyê em nêv lê dikin xeta dehan, xetil eşra, erebkirina herêma Cizîrê ha nêv lê hat kirin, jê bi hîzam li erebî. Li Îranê nefsê wê hate kirin, li li Iraqê Sedam Husên nefsê wê kir. Yanî Kurd ji cîwarê wê derxistin, bi uslûbekî lê xistin, bi uslûbekî koç kirin, gundên wan hatin şewitandin, talan hat kirin. Di hundirê wê de çi kirin? Kesên Ereb, ji bên Mongol anî hatin li şûna Kurdan bi çi kirin? Ji ber çi? Ji bo ku tu kanibî seyterê bikî, yanî gotineke Atatirk heye, dibê parçe bike, îdare bike. Ger ku tu şer bi hev nexînî, ger ku tu hundir de parçebûnê çê nekî, ger ku tu gel ji cû warê wî dernexî gelî li hev be, yekîtî ava dike. Ku miletî li hev dibe yekîtî ava dike, erd neyguhêrandin. Li derke dewletên egoman tu fayda xwe nabînî. Ji bo ku xwe li ser vî miletî têr bike, mesela mîsala herî berbiçav em kanin bidin. Şerê Kobanê. Dewleta Tirkiyê mesela şerê Sûriyê ku dest pê kir, di vir de rolek xwe ya mezin lîst, koçber birine cem xwe, di wek koçberan de li ser wê heta îro mîlyara peran distînê. Yanî ji bo menfeeta xwe koçberî didin avakirin. Hî care mesela em bêjin me got a navxweyî jî Ji bo demografî em bên erebkirinê bi ci bikin wekî me got Hîzam el Erebî ku li Cizîrê hate çêkirin. A dînê mesela em bêjin pir mentiqan bajaran bê kar dîlînin. Mesela destpêka em bêjin dewleta Sûrî ku li vê derkê bû di Kobanê de di gelek bajarê me de şixul tune bû. Kê milet birçî here kê derkê kê here Helebe here Şame here Libnane kê here bi şixulê xwe têr bike. Feva jî ev ê koçberiya navxweyî. Ji vê çi dike ku demê koçberî çêdibe, çanda hana ku berê li ser perwerde bî, exlaqê li ser perwerde bî, şexsiyet ku li ser perwerde bî ew şexsiyeta dimire. Tu darî kê herkê dikê mecbûrê li gor çanda wan herê. Mesela hîro tu li Ewropayî dikê mecbûrê herê xwendinê bikê zimanê Ewropî fêr bibî. Tu zimanê Ewropî fêr bibî dikê bîna çanda wan bê, çanda te ji bîr bû. Zimanê te hate ji bîr kirin. Yanî hindê şexsiyet te de ziman tê ji bîr kirin, him çand tê ji bîr kirin, him exlaq tê ji bîr kirin, him kurdîniya te, ew erebbûniya te, ew tirkbûniya te ku tu. çi cinsî ew ya ji te dare ye. Te divê tiştekî dît. Di nêvxweyî de zext û zorê dewletê ku li ser te dike ku tu nikanî bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi exlaqê xwe, bi terbiya xwe bidî bistînî kar bikî, ew ya jî dibe nûekî ji nûê koçberî. Tu ji rastiya xwe koçber dibî. Yanî ku meran behsa koçberiyê bike reng û şêweyê xwe gelek in. Niha di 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 tevayî cîhanê de jî em kanin bêjin va rastiya heye, demê koçberî çêdibe, tecawizê cinsî çêdibe, kolekirina şexsî çêdibe. Yanî mesela em bêjin ê herî herî basîta Ê herî ku sereke me re binêv bike, mirina însanan ji birçîbûnê. Bi mîlyonan însan di dinyayê de û di nav kurdan de bi xas ji birçîbûnê miriye. Demê koçberiya de ji sermayê miriye. Yani tiştê herî basît e, mesela gelê Bakurê Kurdistanê demê ku gundê wan di 1990 de hatin şewitandin, hatin Kurdistanê bi sedan însanê xwe mirin. Sedam Hisên wê çaxê erdek da wan e, gotin va cihê mehran û mişkan e, got bira va ciya ê wan be ji bo ku pê gî bimirin. Yanî demografî guhêrtin, însan ji rastiya wê dûr xistin, însan kirina kole li meydanan dana firotan, yanî ne şert e bazarekê çêkin te lê bifiroşin. Lê demê ku tu tu mecbûrî ku tikê bişixulî parî nanê xwe derxê, Çi karê wan hê tikê bikê ew ye koletiya herî mezin e. Niha însanê me li Ewropa bûye robot êdî. Yanî jê re bernamecek çêkirine. Sibê saet filan tikê herî saet filan jî vegerî. Êdî ji civakbûnê însan derketiye. Civakbûn nemaye qusûrê ne. Civakbûn çi ye demê ku tu nehatî neçû cih hev di tu bi bi mirovan re te neda nestand. Tu tenê mayî, tu dibî robot, tu ji rastiya civakê ji dûr dikevî. Tu rastiya civatê derketî, tu rastiya xwe derdikevî, tu ji exlaq û terbiye û çanda xwe derdikevî. Ve ji bo wê demê ku em dibînin yanî wekî dibêjin koçberî pir xerabiyê mezin jî bi xwe re tîne. Dewletên hegoman, dewletên netewperest di tevayî dinyayê de lê xas li ser gelê bindest jî dikin. Mesela niha em bê miletê Axa Filistînê axa herî zengîn e. Ji bo dagirkirina wê axê koçberiyê pêş dixe. Menfeeta xwe di Kurd e, axa wê, xêr û bêra wê gîş xwe re dibe dorê. Mesela Efrînê dema em bala xwe bidin yekê. Efrîn di Sûriyê de cihê herî zengîn bû. Hîro dewleta wekî dewleta Tirkiyê hegoman mesela li ser Efrînê ku dirê çeteyên xwe re îdare dike, dareke Efrînê nehiştin. Gişkê jê kir birç û firotin. Him di alî xwe yî ticarî de, him di alî xwe yî siyasî de, him di alî xwe yî em bên menfeet de ji bo wana fayda herî mezin e. Him gel jî parçe dibe. Gel kes wek dibên şexsiyeta wî namîne. Niha dewletê hegoman bîtirî xwe li ser kê bîtir dikin? Cihên ku warê wan zengîn e, dewlemend e. Niha di nêv dinyayê de, di nêv Axa dinyayê tevayî de Kurdistan cinet e. Eger ku nêvî cinetê lê hatî kirine, yanî dibêjin li wê dinê cinet û cehenme heye, cinet ji vê hatiye. Kurdistan cinet e, bira ê ku nedîne bira her çavê xwe bibîne. Kurdistan ser erd û bin erdî wê tevayî dewlemendtirîn ax di dinyayê de ye. Fekî vî gelî ku parçe nekî, koçber nekî, şer lê pêş nexînî, şerê navxweyî tê de çê nekî, navkokî navxweyî tê de çê nekî. Em nagî kirine dijminê hevdî. Di nêv me de mesela em Sine kirine dijminê Şîa ne, Kurd kirine dijminê Ereban e, em gî kirine dijmin e. Di hundir eşîrê de eşîr kirî dijminê eşîrê ye, di hundir malê de bira kirî dijminê birî ye. Vaye gî ji çi tê? Parçebûna ku çê dikê Ji bo ku tu kanibî rehet vê axê talan bikî yanî. Mera kanibî di sedsala 21ê de pir hêjmara mileta jî hatî zêdekirine. Mirovahî hêjmara wê pir zêde bûye. Fevaya îdî gor dewletan, gor hesabên dewletên hegoman û împeryalîst îdî ji wan re dibe bela. Fevaya gereke jê re çi bikin? Şerekî çê bikin di tevayî dinê de. Mesela balê xwe bidê kê na şerê Efxanistan e, mesela bêje li vê derkê roj Rojhilata Navîn de tevayî şerek heye. Pirsgirêkê hane ku bi salan ku natin çareserkirine hîro derdikevin meydanê ye, careke din e krîzek li Rojhilata Navîn dest pê kiriye. Fe dewletên hegoman dixwazin çi bikin? Dixwazin siyaseta xwe koçberî. pir bi kûrtir sedsala 21ê de pêş bixînin ji bo ku va seytera xwe di guhertina demografî û parçebûnê de careke dîn xerîtake nû bidin avakirin. Ji bo wê jî koçberî bi siyaseteke pir bi zirav û pir bi qolayî û bi nerm çê dike. Tu mehlemî dike îsê. Mesela dibê li vir şixul tune tu nikarî tu karî bikî berî xwe bide ciyakî dîn. Yanî ji te re xweş dike, dîayek tê çêkirin. Tu dibî silek ji wê dîayê re jî. Ve ji bo wê tiştê ku li me dikeve çi ye? Em wekî gelê Rojhilata Navîn û bi xes gelê Kurd dibe ku em li hember vê hişyar bin. Yanî dema tu koçber bibî ji ser axa xwe herî tu dibî însanekî kole û tu dibî însanekî şexsiya te tê firotan. Ji bo wê dibe ku em xwedî li vê derkevin, em rê li pêş koçberiyê bigirin û em her kes êdî ji xwe de karibin xebateke di vî alî de bikin ji bo ku êdî koçberî nêne çêkirin.